Ya aborî xerab e, ew nikarin kurê xwe bişînin navendên taybet bi otîzmê. Ev mala Yûsif Elwan e, li kampa Gwêlan a ser bi Duhokê ye. Yûsif Elwan zarokekî otîstîk e, ji Rojavayê Kurdistanê ye. Diya Yûsif ji tora medya Rûdawê re behsa kurê xwe dike û dibêje, bi sedema rewşa xwe ew nikare liv û tevgereke baş bike. Kurkê min nexweşiya tawa hewdê pêre ya. Emrî sê sal bû me lê anî der. Me bire cem dektora. Dektora got divê hûn mualecayî bikin, hûn menayî ji telîfonê û televîzyonê wa bikin û hûn ê bixin nav zaroka de. Û merkez jî hene win bibin. Ê min li cem me merkez îstiqbaleyê wilo nakin, alîkariyê me re nakin. Û me bire cem dixtora, sûret me girtin, me tehlîl wa girtin, yanî tiştek nexistine destê me de. Û ev niha me sekinandiya, in wed'ê me madî ne gelekî. Û me niha wed'î kamil sekinandiya û alîkarî di kes mir nake. Yûsifê heysalî bi sedema rewşa xwe di nav zarokan de rastî zehmetiyan dibe. Lewma ew bêhtir dema xwe bi mobaylê re derbas dike. Malbata wî jî nikare ti çareyekê jê re bibîne. Ez dixwazim kurkê xwe bişîme rewda jî. Ez wî dişême rewda îstiqbalayî bikin rojeka. Dibên û hala kurê te tewehud pê re em nikarin bixin nava zarokê dî de. Lê didin. Dilê min jî ser kurkê min e ez naxwazim weke wezî ti kes lê bidî. Û kurkê min taniye jî çê nav zaroka zarokê dibînin kêm ne weke wa ye di berdinê de lê didin. Kurê min jî dîfaa xwe dike li wa didê. Bes wî têşênin gelekî. Û kurkê min damar jî pê re ye. Ku diçê winda dibê navegerê. Li nav kampa Gwêlan Tevî nebûna amarên rasteqîne, li gorî zanyariyên ku hatine bidestxistin, bêhtir ji pênc keysên zarokên otîstîk ên wek Yûsif hene. Ronak Osman Qewas, Rûdaw.